Li ser vê mijarê zêdetir radiwestin ji Duhokê mêvana me heye Clara Odîşo, Perlemantara Kurdistanê û Seroka Fraksiyona Encûmena Gel ya Kildanî Siryanî Aşûrî. Xatûn tu bi xêr hatî, spas tu mêvana Rûdawê ye. Giringiya evê seredanê di vê demê de di çi de ye bi nerîna we? Zor spas. Zor spas. Ez bi navê gelê Kildanî Siryanî Aşûrî yê Mesîhî bi xêratina qedasetê Papayê dikem bo seredana wî bo Iraqê û Kurdistanê. Bi rastî ev seredana seredaneka mêjûyî ye bo cara êkê tête kirin. Di mêjûya Mesîhiyetê de ku ev e pitirî 2000 sala Mesîhiyet ya gehiştiye navçeyê wek Iraqê û Kurdistanê. Seredana wî girîngiya xwe ya heyş balê siyasî, yê aborî, yê ayînî, yê komelayetî lê cuda ye. Dê sera Iraqê de tên cuda girîngiya wî bo seredana bo Iraqê cuda ye ku seredan armanca wî seredana wî biketin bo Kurdistanê. Ekem bê sehkenê dê sera Iraqeka wêrankirî biketin seredana Iraqeka Belê, dê nûke bo cenabê te ron bikem. Seredana wî bo Iraqê em hemî zanîn Iraq, Iraqeka wêran kiriye. Xelkê me wek Mesîhî yê jê revîtin û nemaye. Zulm û zordarî lê hatiye kirin. Tecawizê li ser erd û milk û malê wan ê hatiye kirin. Emn û îmnahî, îhsas bi emn û îmnahiyê nakin Krîstiyana ji ber hindê. Jimareka zora kem li Bexdayê û li bajêrên Iraqê maye. Lê seredana wî bo Kurdistanê dê seredana Kurdistaneka aram ketin, seredana pêkvejiyanê ketin, Kurdistaneka pêkvejiyanê ketin, seredana Kurdistanê ku yasayê hey bo parastina mafên pêkhatên olî û neteweyî we seredana Kurdistaneka aram û Avadantir ketin û ya pês ketin ku şiyaye Hikûmeta Herêma Kurdistanê parastina evê cûra evê hemecûriya neteweyî û ayînî li Kurdistanê ketin. Seredana wî bo Iraqê de'meka manewî dete Iraqê ji layê siyasî ve. Iraq eve çendîn sal e dîr êxistî ji civaka dewletî ya dîr bûyî ji dewletên herêmî. Çimku neseqamgîriya siyasî ya di Iraqê de hey, neseqamgîriya îmnahî ya di Iraqê de hey. Înca wê encamên evê seredanê di aliyê manewî de weke te jî ameje pê kirî, di demeke nêzîk de wê li Iraqê bê dîtin bandora vê seredanê yan jî demeke dirêj dixwaze heta ku bandor bê dîtin bi fiilî bi kirdarî. Ev çende li ya ma ye li ser rolê siyasetmedarên Iraqê ku çawa destê xwe bikene destê êkûdû de we arîşên Iraqê hel bikin û temaşeyê hewlatiyan bikin û xizmeta hewlatiyan bikin bê cudahî bê ku teesuba dînî hebîtin. Heke bên sehkeyne Iraqa berî 2003 û Iraqa piştî hingê ku xelk hemî wê tesewirê dikur ku dê Iraqeka dîmoqratî bîtin ya medenî bîtin li ser li ser binemayên mafê mirov û edaletê û pêkvejiyanê bîtin lê ev çende ne çêbûye. Ev çende heta nûke xelkê me çaverê hindê ye ne çêbûye. Ji ber hindê jimara mesîhî ya li Iraqê kêm bûye. Ji 2003 heta nûke zor zor kêm bûye. Jimareke metirsîdar e kem bê sehkeynê û berdewam xelkê me yê berev derveyî diçin. Nexwest me piştî sala 2014 û hatina hêrişên DAIŞ û hikûmeta Iraqê neşiyaye cihên kêm netewe an kêm ayîne wekî bo nimûne gelê Kildanî Siryanî li Aşûrî li Deştanê ne û her wisa birayên me yên Êzîdiyên Kurd neşiyaye biparêzîtin û heta nûke jî cihên wan e nehatîne avakirin, xizmetguzarî lê nînin, îmnahî lê nîne, xelkê me yê ji wêrê Du sedê jî xelkê me neziviriye ve evê ku ew deverên ku Heşd Şe'bî li îmnahiya wê diparêzîtin. Lekin bên sehkeynê pitirî 50 sedê xelkê me yê ziviriye ve li wan deverêt ku li bin hîmayeta Pêşmergeyê û li bin hîmayeta Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ji ber vê ji ber vê ji ber wê çendê ez ê dibêjime te ku ferq û cudahiyeka mezin heye. Wextê qedaseta Papayê seredana Iraqê biketin, nama pêkvejiyanê û aştîbûn û qebîlkirina ku dû digehîn te siyasetmedarên Iraqê we her wisa digehîn te hewlatiyên ew ê ku li Iraqê dijîn digel Krîstiyana, digel Mesîhiya li bajêrkên Iraqê. Papayê Kurdist Papayê qedaseta Papayê wextê tête Kurdistanê baş. dizanîtin çawa pêşmerge şiyaye berevanî ji giyanê û milk û xelkê mesîhiya biketin. Çawa şiyaye pitirî 1500 şehîd xwe şehîd kirîne pêxemet hindê ku parastina mesîhiya biketin û êzîdiya biketin demê hêrişên DAIŞ hatîne. Papayê Papayê Vatîkan dizanîtin çawa qiyada Kurdistanê berdewam berdewam binemayên aştîbûn û qebîlkirina êk û du û hîmayeta tenewua qewmî û dînî li Kurdistanê dibêjin û diaxivin و her wesa me yasayê heye, yasayê hîmayeta hîmayeta hemî hiqûqêt mukewînatêt neteweyî û ayînî diketin li Kurdistanê. Berovajî ya Iraqê. Iraq jîngeheka dî ye, cuda ye ji Kurdistanê we papa baş e dizanîtin zanyarî ser vê çendê heye. Baş. Te got ji bo Iraqê zêdetir çûna wî û peyama wî menewî ye, di warekî menewî de ye. Bo Kurdistanê te behsa ferq û cudahiyê û rewşa Kristiyanan, Mesîhiyan li Kurdistanê kir. Baş e, eger em behsa pêgeha Herêma Kurdistan bikin piştî evê seredanê li ser asta navdewletî wê çi guhertin tê de çêbibe? Bêguman seredana mirovek wekî qedaseta Papayê Vatîkan ku girîngiya xwe ya hey ya cîhanî jî û ya ruhî jî we serokê kenîsa katolîkî ye yê ayînê Krîstiyan demê çîte her dewletekê sehafa alemî îhtîmam bi vê çendê diketin. Mirovekê aştîxwaz e, mirovekê gelekî giring e di warê siyasî de û bi warê ayînî jî de. Ber hindê demê dihête Kurdistanê sahafa alemî dê hemî mutabaa Kurdistanê hête kirin, Herêma Kurdistanê hête kirin we Kurd dê behsê Kurdistanê kenê li qenewatên alemî yê cîhanî we dê dê peyama peyama Kurdistaniya gehîtin di xîlalê vê çendê de we her wesa dê melûmata li ser jîngeha Kurdistanê wergirin kanê Kurdistan Ta ke cihe el evê Rojhelata Navîn ku heta nûke şiyaye tenewua qewmî û ayînî biparêzîtin. Baş e. Wekî din yanî bi nerîna te di vê sere de. Ev çende jî şanazî ye bo me Kurdistaniyan çi wek Krîstiyan bin çi wek Bisilman bin. Baş e. Weke Krîstiyanên ku li Kurdistanê ne û ewên ku heta niha weke te jî got hejmareke kêm li Iraqê mane, daxwaziyên wan wê ji Papa çi bin yan jî wê çi peyaman bigihînin wî ku ji bo ku li ser asta cîhanê zêdetir kar li ser wê yekê bê kirin? Belê, Qedasetê Papa wextê tête Iraqê ji bilî ku ew nama aştî, aştîxwaz û qebûlkirina êk û du bigehîn te siyasetmedarên Iraqê, her wesa nameka dî dê gehîn te xelkê me yê Krîstiyan li Iraqê, ew jî teşcî'a wan a bihête kirin, palpiştiya wan a biketin bo hindê ku welatê xwe nehêlin. Xelk hemî zanîtin, em hemî zanîn ku Iraq cihê Krîstiyana bû we Mesîhî bi hezaran sala berî hemî ayîna li Kurdistanê li Iraqê hebûn. Ber hindê Papa dê hêtin palpiştiya van Krîstiyana ketin ku sererayê evan nexweşiya û ev zulm û zordariya û ev ev şer û ev e bo çendîn bo dehan sala berdewam ku yê dibûyne yê dibûyne qurbaniyê êkê ku wek mesîhî di van di van kawdana de bo van dehan sala de dê peyamek gehîn tewana û teşcî'ana ket ku nehêlin rêh û rêşalêt xwe nehêlin rêh û rêşalêt bab û bapîrêt me yê li Iraqê dê de'ma wan hête kirin wek menewî ew jî dê hest bikin ku wek serokê kenîsa katolîkî yê îhtîmamê pê didet de'mê pê didetin. Tecrî'a wan diketin bo hindê welatê xwe nehêlin. Sererayê van nexweşiyê tenê we Papayê Vatîkan kesayetiyekê wekî dibêjin xelîfeyê Mar Petros e û Mar Petros kenîse Îsa pêxember Yesû el Mesîh ya gotiye ez dê kenîsa xwe li ser berekî ava kem û ew ber Mar Petros e. Ji ber hindê divêtin Qedaseta Papa li dîv peyama Yesû el Mesîh biçitin û seredana ew xelkê xwe biketin evêd ku birîndar bûyîn, evêd ku zulm û zordarî lê hatiye kirin, evêd ku jiyana wan a zor a bi zehmet û wekî evêd Iraqê bizebit yanî ku hem bên sehkenê wesfa jiyana Krîstiyana li Iraqê bê hête kirin, zulm û zordarî lê hatiye kirin, yê dihatîne birîndar kirin, yê dihatîne kuştin, yê dihatîne talan kirin, kenîsêd wan a yê dihatîne xerab kirin. Ew ê hatîne kuştin pêxeme tundrewiya ayînî eva peyda bûy li Iraqê bi şêwekê giştî. Gelekî spas Clara Odîşo, Parlamantara Kurdistanê û Seroka Fraksiyona Encûmena Gel ya Kildanî Siryanî Aşûrî ji Dihokê tu mêvana me bûyî. Zor spas.